Bismillahirrahmanirrahim. Em yê nêzîkê roja Aşûrayê dibin. Ez dê hedîsek pêxemberî aleyhissalatu vesselam bi we ser vê rojê bêjim. Dahîn bizanin ka carê xêrayê çend e. Ha ev ye İmamê Muslim ev hedîseyê rîwayet kirî. Sehabiyekî dibêjit Xwedê jê razî bit, bêjit pisyar ji pêxemberî hate kirinê aleyhissalatu vesselam an sewmî yewmî aşura feqal pisyar ji pêxemberî hate kirinê aleyhissalatu vesselam ku rojî bit roja aşurayê kesek bi rojî bit roja aşurayê pêxemberî got aleyhissalatu vesselam yukeffiru senetel madiye Bêjit gunehê sala çûyî jê dibit. Yanî di roja Aşûrayê de tu bi rojî bî gunehê sala çûyî dê bo te jê çin. Ev jî nimetek e. Salekê te guneh kiribin tu rojekê bo Xwedê Teala bi rojî bî roja Aşûrayê gunehê te hemî jê biçin. Belê kesek gunehê kebaîr biket, gunehê mezin biket. Çingî guneh du guneh in. Gunehê mezin Gunehêt biçîk. Kesek gunehêt kebaîr bikit ev rojiya henê guneha kebaîr jê nabit. Guneha kebaîr jê nabit belkî ev rojiya henê behsa wan gunehane evêt biçîk jê dibin. Vêca heger tu kesek bî tu gunehêt kebaîr dikî. Bo nimûne tu kesekî nezera heram dikî. Berê xwe dî tiştêt xirab. Ev e kebaîr e. Bi xwe tewbe bike ji vê guneha henê, tewbek nesuh bike, ev tewba nesuh dê wê gunehê jê bit. Û vêca heger tu bi rojî jî bî roja Aşûrayê ev gunehê biçîk dê jê çin. Vêca bi vî şêweyî dê paqij bî ji guneha. Û eve jî nimeteke Xwedê Teala li gel me kirî. Rojekê tu bi rojî bî gunehê te yê salekê jê biçin. Vêca kebaîr li dev te hebin, tewbek nesuh bike ji kebaîra û bi gunehê biçîk jî wekî vê rojê dê jê çin yê salekê borîn. Welhemdulillahî.